Di çalakiyeke hevpişk de di navbera Navenda Werziş û Lawên Duhotkê digel Navenda Werziş û Lawên Sêmêlê qaramaniyek hat tapa ser mêzê li hola Navenda Werziş û Lawên Duhokê hate sazkirin. Bo amadebûna Rêveberê Giştî yê Roşenbîrî û Hunerî li Duhokê, her dîsan Rêveberê Lawan li Duhokê ev qaramaniye hate bi dûmahîk înan. Bi amadebûna 32 yarîkerên genc li bajarê Duhokê, bi şêwê takî ev qaramaniye hate birêvebirin bi serperiştiya rahêner Elî Mistefay. Di şeva yekê de yarî hatine encamdan û çendîn yarîgeran şiyan serkeftina bi dest xwe ve bînin û şêwazê qaremaniyê jî bi şêwê takane bû, her yarîgerekê tûşî xwezaretiyek bît êkser qaremaniyê bi cih têlîtin. Di yariya dumahiyê de her du yarîger Pîris Elî û her dîsan Nîbar Ehmed berev hîrê dumahiyekê ve çûn. Yariyeka îcar pês navbera her du yarîkerên genc de hate encamdan û di encam de Yarîker Pîris şiya bi encamê sê koman beramber du koman serkeftinê bi dest xwe ve bînîtin û bibîte xudanê nasnavê vê qehremaniyê. Serperiştê qehremaniyê Elî Mistefa di daxuyaniyekê de bo dezgehê mîdyayê Badînan dûpat kir ku ev cûre qehremaniyê pêtivîne bo yarîkeran berdewam bin. Hemî Duhokê pişikdar in. Yanî li Sêmêl û Zax û Dumîz û yê di nava Duhokê bi xwe jî de. Heta nû kes 32 laab mişarik in. Herekê carekê bihête dûrandin dê derkevî ji qaremanê. Bo mayê du şeva dê berdewam bît. Ev rûke û sibahî di yaya du mayîkê. Ji du koma dê serkevin dê bîte çar û kuşa ji zêrîn û dê yarîzanek bikin. Serçava. Her dîsan ji layê xwe ve yarîkerên beşdar keyfxweşiya xwe diyar kir van cure qaramaniya û daxwaz kir ev cure qaramaniyet berdewam bin da bişên li ser astê xwe bimînin. Hevrikên wan berdewam bin li ser nasnavan her dîsa da bo pitir şarezayî çêbîtin di yarîgehan de. Tabî ev cure qaramaniyet giring in bo hindê ku yarîker bişêt astê xwe tê de diyar ketin ka çend pêş keftiye ka neşerte yê ve may bîtin pêwîstî her temrîna heye. Wekî te jî daye diyarkirin ya giring ew e ku em ê werzişê dikin. Niha giring ew e ka kî tê yekê kî tê duê em hemî kurê dihokî ne ew birayê têkî. Wellahî ev sale eşên bêjim heta ji hemî salê borî baştir bû. Her ji yarîkerê Zax û Sêmêlê pişikdar bûn û yarîkerên yana Dihok jî rastî astê wa zorê baş bû. Em gelek keyfxweş în bi vekirina van qaramaniya bo diyarkirina astê yarîzana. Îstîfadeke gelekê baş e. Her yarîzanek zanîn ka mistewa wî çend bilind bûye yan çend hatiye xwarê. Vê qaremaniyê de diyar bû. Elhemdulillah şiyan pilayekê bi dest xwe ve bînim. Ez zor keyfxweş im. Ez hez dikim ev qaremaniye berdewam bin da tê de mistewayê xwe tê de diyar kin. Tê de zanîn ku Navenda Werziş û Lawên Duhokê di her sal de çendîn qaremaniya encam det û bi taybet li meha Remezanê de ku ji vane li roja Yekşembiya bihêt jî qaremaniyeka şatrencê li ser astê parêzgeha Duhokê bihête encamdan.